Pirtûka xwendinê rûpel 63 dersê B. Hîndarî ne. Şîp. Dema av ji erdekî bilind ber bi erdê nizm ve deherike jê re dibêjin şîp. Di pêvajoya 100,000 salan de çem erdê nerm dimihîne kevir û axa wê derê bi xwe re dibe. Dema kendarek pêk hatibe av bi hêstir deherike û di erdê nerm de çelekî çê dike û ew çel her ku dem derbas dibe mezintir dibe. Girav. Girav çar aliyên wê av e. Hin girav ji parzemînan veqetiyan e. Mîna girava Madagaskar ku berî milyon salan bi parzemîna Afrikayê re yek bû. Îro ew girav 400 kilometre ji peravên Afrikayê dûr e. Girav çawa pêk hatine? Hin girav bi teqîna volqanên binê avê pêk hatine. Ango ew lûtkeyên çiyayên volqanîk ên binê avê ne. Weke giravên hawayî. Yan jî dema bendav têne avakirin, av xwe nagihîne serê deverên bilind û ew der weke giravek dertê holê. Şikeft qulên binê erdê ne. Şikeftên herî mezin di çiyayên kalker de çêdibin. Piraniya şikeftan ji qelş û qulên di nav çiyê de ku bi hezar salan ava baranê di nav de herikiyê pêk hatine. Li cîhanê gelek şikeftên volkanîk jî hene. Şikefta herî dirêj li dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê ye û ew 506 kilometre dirêj e. Şikeftên heskîf û hesûnê jî navdarin li Kurdistanê. Çol. Ji deverên ku di salê de ji 25 santimetroyê kêmtir baran dibare re dibêjin çol. Nêzî sedî siyê erdê cîhanê çolin, yan jî nîv çolin. Sedî sêzde ji şêniya cîhanê li van deran dijîn. Li çolan roj germ û şev sar e. Navekî din ê çolê jî deryaya Qûmê ye. Çola herî mezin Sahara ye û ew ji sêyan yekê Afrikayê vedigire. Ji Rojhilat heta Rojavayê 5350 kilometro ye û nêzî 9 milyon kilometro kare ye.